Berbijarê Komarîyan bo serokatîya Amerîka daxwaza rêgirtinê li Misilmanan dikit derbasî Amerîka bibin. Daxuyanîya Donald Trump ne ya êke derbarey Misilmanên Amerîka ku ji berî niha daxwaz kiribû dosyeyeka taybet bo komkirina zanyariyan li ser hemû Misilmanên Amerîka bête dirustkirin. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown. Ez Donald Trump daxwaza rêgirtina bi îkcariya derbasbûna Misilmana bo nav welatî dikim. Karbidestên parastinê bawer dikin Seyîd Farûq û hevjîna wî Tajvîn Malik peywendiyeka rastewxwe bi komelên cîhadî ve nebûn. Lê hêrişa wan kirdareka terorîstî bû û hejmareka zor a qurbaniyan li dîvxwe hêlan. Li demê hejmareka karbidestên Amerîka bi taybet yên Komarî rexne li rêbaza Serok Barack Obama digirin, serokî di gotarekê de li ser hêrişa San Bernardino li roja Yekşemê pênasîn bi kirdarê wekû hêrişeka terorîst û nexşedarêştî kir. We cannot turn against one another. Em nikarin li dijî hev rawestin û derfetekê bidin vî şerî ku wiha diyar bike şerekî di navbera Amerîka û Îslamê de ye. Rêxistineke wek DAIŞ vê yekê dixwaze. Serok Obama got, Hejmara here zor a misilmanan aydolojiya DAIŞ'ê red dikin lê erkek dikevte li ser milê rêberên misilmanan li Amerîka û seranserî cîhanê. Muslim leaders here and around the globe. Rêberên misilmanan li vir û li seranserî cîhanê bi awakî vebir û pêk ve û bi berdewamî kar li gel me bikin ji bo redkirina îdeolojiya DAIŞ'ê. Pirsa îslamofobiya ne li ser astê Amerîka belku li ser astê cîhanê belav bûye û zor caran bo mebestên siyasî dête bikarînan. Şareza dibêjin Donald Trump keftiye di nav kempêna hilbijartina û ev renge daxuyaniya wa heye bo hilbijartinên sala bê bandor hebit. Lê li heman dem de nîgeranî di nav misilmanên Amerîka peyda kiriye ku bi belavkirina hestê dijayetiyê dête xuyakirin. These are not just words. Eva ne bi tenê peyv in. Trump û Carson tirsê ji Îslamê belav dikin û handane ji bo regezperestiyê û tundîtîjiya li dijî misilmana. Berbijara Demokrat bo serokatiya Amerîka Hillary Clinton ne hevraye derbarey siyaseta Serok Obama di serederiyê de digel terorîzmê û gefên wên di nav Amerîka de û dibêjitin em serkeftinê dijî terorîzmê dînîn lê hêşta zû ye bêjin ya here pêdivî me bi cih kiriye û rexne li Donald Trump girt li ser handana neheziyê ku gefe li ser silametiya welatî. Şerê dijî terorîzmê li Iraqê û Sûriye û Bakurê Efrîka germ e, lê berbelavbûna qebûlkirina aydolojiya tund cihê nerehetiyê ye. Vekolînerên komkujiya Kalîforniya hizir dikin Tajvîn Malik hander bû bo qayilkirina hevjînê xwe bi aydolojiya tund. Belavbûna bîr û boçûnên tund ne bi tenê li wan welatan dête kirin ewên terorîst tê de çalak in, belku teknolojiya peywendîkirinê û înternetê amêreka bihêz e bo komelên terorîst bo belavkirina aydolojiya tund û tîj li seranserî cîhanê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.